ev dem û hemû demên we xweş bin temaşevanên hêja. Li ser ekranên Arwar TV bi bernameyeke nû ya rewş em li pêşberî we ne. Weke hûn dizanin heya niha bernameyên rewş de em zêdetir li ser rewşa cur be cur welatan û bûyeran disekinin û bi taybetî jî bernameyê heya niha ku me çêkirine bernameyê rewş li stûdyoyê me çêdikirin. Lêbelê vê carê em li stûdyoyê çê nakin, rêya Skypeê em çêdikin. Mêvanê min hevalekî min ezîz heval Rizgar Varto xwe niha li nêzîkê Silêmaniyê li başûrê Kurdistanê ye. Bi xêr hatî heval Rizgar. Ser çawa ser sera kek Ahmet. Selam bu rewşa we baş e hêvîdarim. Yani em hêvî dikin rewş baş bibe genel li vir li wiyalî bawe. Belê. Temaşevanên hêja heva Rizgar ra em ê li ser rewşa giştî ya başûrê Kurdistanê bisekinin. Yani li ser pir xalan em ê bisekinin û her wiha başûrê Kurdistanê weke hûn dizanin li sînorê Rojavayê Kurdistanê de ye. Ji wê derê Rojavayê Kurdistanê hinekî daha cuda tê dîtin bi nêrînekî daha objektif me dikarin bibînin Rojavayê Kurdistanê. Li derbarê Rojavayê Kurdistanê de jî em ê hinekê biaxivin û her wiha weke tê zanîn car car dewleta Tirk operasyona li başûrê Kurdistanê çêdike. Nêzîkatiya hêzên başûrê Kurdistanê li Tirkiyê û her wiha di navbera hêzên başûrê Kurdistanê û PKK da têkilî hene tunun çewane. Servan xala hemû bi heva Rizgar ra em ê niha biaxivin. Belê heva Rizgar ez dixwazim tu hineke wisa panoramayeke başûrê Kurdistanê tu çêbikî rewşa civakî ya civakê niha çawa ye. Na tabii yani peş hemî çî selam ji we û temaşevanê we re. Bi rastî bernamekî bi qedir bi qîmet yani li ser kêşeyê Kurdî ser müşkila Kurd münaqeşe gelek çêdibin. Bername we ji taybet yani bi nav cergeyê kêşeyê Kurdî ve peywendîdar e li ber wî bi rastî wekû bêje ciyê şaziyê ciyê kêfxweşî ye em dest bigê vî bêjin. Naser müşkila başûrê Kurdistan tabii gelek münaqeşe tê kirin yani 30 sala li başûrê Kurdistan hukmraniyekî Kurdî heye. Rast û fermî ye. Ji dorûber û dewletê Ewropî û dewletê Rojavayê tê naskirin yani wekû îtiraf pê tê kirin. Ev tabii xalekî girîng ji bo kêşeyê Kurdî amîş dibe sebebê hindek münaqeşan dibe sebebê hindek pêşketinê cur be cur. Êna başûrê Kurdistan di nav xwe da her çi qas birê ciyê münaqeşeyê be ji wî zêdetir yani başûrê Kurdistan coğrafyekî stratejîk de ye. Coğrafyekî pir siyasî de ye ji ber wî hindek taybetmendiyê başûrê Kurdistan û Rojavayê Kurdistan, Bakurê Kurdistan, Rojhilatê Kurdistan em nikarin bikin wekû hev. Dema em ser başûrê Kurdistan münaqeşe dikin hindek taybetmendiyê xas ke girêdayê bi başûrê Kurdistan ve dibe merwal pêşçav bigire wekû seqafeta komelge wekû birê nêzîkatiyê dorûber bo başûrê Kurdistan an nêzîkatiyê navxweyî bo başûrê Kurdistan vana hemû xalek girîng ê ser bixwene dibe yek bi yek taban münaqeşe li ser vana hemû werî kirin. Ew çawa bandorê li ser rewşa civakî ya jiyana rojane dike? Na wekû me got yani ji ber cî stratejîk e yani ciyê ku başûrê Kurdistan ciyê xwe tida digire coğrafîk olarak bi rastî ciyekî pir zêde stratejîk e û siyaseta alemê me dikare bêje bi şêwazekî berfire li ser xakî başûrê Kurdistan bikar de. Aliyê dî işte Dirawsê Iraqê, Dirawsê Tirkiyeyê, cîranê işte Rojavayê Kurdistanê, li aliyê dî işte İranê, li nav dewletê bi rastî desthilatdar da cî digire başûrê Kurdistan. Tabii coğrafya Kurdistan bi amî ji waye fakat taybet başûrê Kurdistan di vî manê da taybetmendiyekî xwe ji ber wî komelge jî gor vî rewşê perwerde bûye, gor vî rewşê bûye xwedî seqafet bûye xwedî birê jiyanekî taybet. Em bi vî şeklî dikarin münaqeşe li ser bikin tabii ev çend tesîr heye bo Êva girêda hinekî rewşa civakî ya aborî jî bîne ziman. Niha wekû me got yani ji ber ciyekî jeostratejîk e
طبعا يعني دمك وان بحث باشوری کردستان دکن اب استراتژیک دونا باشوری کردستان جکت دولمندی باشوری کردستان ده لتنش دیشتل دولمندی بر دوروبرت باشوری کردستان ده مرکز کردستان جدیره ناگلک مناقشه سرویت کردن tabi yani Aburya Kurdistan işte boç peş nakebe boçi vaku peyvist karlı ser naykirin işte başvuru Kurdistan ser bahreki nevti boçi vaku peyvist vaku havca nikare Aburya ki ser bixwa duruz bike avana vaku beje xale esası münakaşe ne Varızgar gotuna xweşbîrine ke ji bo vê pirsî taybetî yani ji Avrupa dema em dinêrin ji vir çend mehberê vir ve li başûr xwepêşandan çêdibin yani protesto çêdibin taybetî peşmerge û her wiha memûr û karker ve em nikarin maaşê xwe bistînin ji ber vê yekê min pirsî tu bikar bêhnekî behsa wan jî bîkî. Ena mesele Aburî de tekriben 6 sal 7 salê dawiyê bi rastî yani krizekî pir kûr heye li başûrê Kurdistan. Sebebê vî krîzê sebebê vî krîzê esasî yek rêveberiya başûrê Kurdistanê ev tiştekî aşkira ye. Karê neyasayî û wekû işte bi lûgatê başûrê Kurdistan em kar bînin işte gendelî, dizî, neqanûnî û çizanim yani em dikarin behsê zor şita bikin, gelek şita bikin. Rêveberiya başûrê Kurdistan nekarî xwejvan xalê ku ke aboriya başûrê Kurdistan lawaz dikin nekarî xwejvana xilas bike derbîne. An nekarî siyasetekî bi rastî rast û rast bikarbîne ku aboriyekî serbixwe duruz bike. Em behsa dewlet dikin, em behsa hukûmranî dikin. Dewlet û hukûmranî ser esasî aboriyekî bi quwet dimeşe. Li başûrê Kurdistan ev çend pêk hatiye, çend pêk natiye tabii cî münaqeşe ye. Hendek kes dibe işte me filan kar kir gelek kara dikarin li pişt hevdû rêz jî bikin. Fakat bi çavê me jî bi dîtinê me jî an bi dîtinê we jî ez bar dikim wî şekliye wekû pêwîst an wekû lazim e ka em şêwazê ku em bîr li ser dikin başûrê Kurdistan di mana aborî de pir dûr jî bî. Çünkü em behsa dewlemendiyekî bi rastî xeyalî dikin, em behsa dewlemendiyekî jêrxak pir mezin dikin, em behsa işte bi milyara metreküp neft û gaz û işte dewlemendiyê jêrxak dikin. Belê yani wisa nîne yani başûr wisa ye. İşte yani li reqmê van dewlemendiyê ku heye ev çawa bikar tê siyaseta bikar anîna aboriya başûrê Kurdistan li ser esasî çî durust bûye kî bi rêva dibe çawa bi rêva dibe evana bi rastî bi şeklekî aşkere were münaqeşe kirin. Yani bi awayeke wek hev nayê parvekirin tu dibêjî. Tabii yani eğer nêzîkatiyekî adîlane eğer heba li başûrê Kurdistan yani em vî li meselê işte rê û rêbar bigirin, karê nizam işte aborî bigirin, durustkirtinê derfetê aborî bigirin. Yani li gelek hala da tiştê ku xelkê hêvî dikir rêveberiya başûrê Kurdistan nekarî bi rastî pêwîstiyê xelk wekû tê serziman bikar bîne. Zêdetir mesela tesîrê çi têda çêbû tesîrê hizbî yani hizb dewlemendiya ku heye em aşkira qise bikin yani bo menfaatê xwe hizbî û şexsî bikar anî. Bikar jî tîne yani kîjan hêz ser hukm be kîjan hêz ser hukm be zêde hukmê siyasî di dest dabe tu divê jî derfetên aborî jî dike xizmeta xwe. Yani tabii ev rastiyek li başûrê Kurdistan meselê nêzîkatiya menfaata şexsî em tabii nikarin komelgeyê beşdarî vî nêrînê bikin. Rêveberiya başûrê Kurdistan bi rastî di vî mane de merûd kare bêje tawanbar e rastewrast merûd kare vî qisê bînî serzar li ber çi tawanbar e ji ber li ser aboriyekî pir bi quwet rawestaye û ev aboriyek ku em behs dikin bi quwet bo xizmeta gelê Kurd bikar natiye. An eğer bikar jî hatibe wekû pêwîst wekû lazim bikar nayê. Ev rewşekî gelek giring rewşekî li giringî zêdetir rewşekî nazik e ev tabii dibe sebebê aloziya dibe sebebê kêşe û muşkilat dibe sebebê nerazîbûnê cur bercur xelkî ku li başûrê Kurdistan ciyê xwe digire. Tabii di nav vî de jî însanê ku di nav sîstema hikûmet Herêmê Kurdistan da cî digire dema ku wekû bi şêwazekî adîlane negîşt maf û pêwîstiyê xwe însan derketin kolana însanan nerazîbûnê xwe nîşandan di serî de mesela pêşmerge di vî manê da
ایکو انز ده مغدور بو پیشمرگه بو چونکه پیشمرگه جه شر درکتی بو پیشمرگه هزکی وکو داش شکانده بو پکی او روش سر راست بو هیجی دوام دیکه یا او روش که احمد هی بردامه فقط هندک خاله اساسی هیا که مرودگاره بیجه وکو تمنک هندک تشت بربباشی دیچه به تایبت لآلیه آبوری ده yani لوان چشمه شیوی داویه هندک گوارتن اگر مقایسه بکن گور پارو پیرر هندک گوارتن هیا گوارتن دیچه خالانده هیا yani artık komelga başvuru kursan halki başvuru kursan divi noktada qana'a ka abori tenha emni karım bibestim be devlemendiya jerxak va am be maaşeki hukumi va dibi aboriya ki serbixwa be misal heji tu biçe market u işte bazarı başvuru kursan emje berheme Türkiye u berheme İran u berheme işte velat itir zirtir em berhemekî nabînin yani berhemek kal başvurî Kurdistanê durist bûye û li bazar heye em nikarin bêjin ştek wisa heye yani aboriyekî girêdayê bi derve ve yek jî eval rizgar bi hikûmet nêzîkatiya hikûmeta merkezî ya Iraqê ve jî girêdaye ji ber ku bütça ji bo başûrê Kurdistanê jî ji Baxdadê tê ne wisa ye Enha kak Ahmet yani düğün noktada burası yaz bir şekli berekhan nadım mesele. Çima çünkü niyetinde hükümeta merkezi emni karın bejin yani kat teçma o sakır teçma o sanakır an emni karın bejin işte ciğer rahnaya. Jiberçi emni karın yani tezveji hükümeta merkezi ya Irak'ı bişine neşine lazım hükümeta herimi ya Kürdistan'ı çareseri gibi bile. Derfet hükümeta herimi Kürdistan هی که براستی پیوستی خواه به حکومت مرکزی عراق نمینه اف راستیه که اف شتگی آشکاره چونکه zaten اف 4-5 سال داویه هندک عقد و پیمانی که حکومت هرمی کردستان درست کرد لسر اساس دولمندی نوت و غازا کردستان اوی درفت وکر که حکومت هرمی کردستان بکار به آبوریه که سربخواه درست بکر خیال کوملگا کردی بوی شکلی بود tabii pek atın, am pek natın, hepsi münakaşa ki maalesef. Peki, var rüzgar, fırk duvarı aburi da taybeti, fırk dınavera herima da heye, yani herima da bin bandura kadepedaya, herima da bin bandura yeneki de, yani cemberin herima kurmancı herima soranda. Yani salê notî kak Ahmet heta niha sistemekî işte li başûrê Kurdistanê tê gotin 50-50 sistema nîwbinîwî heye. Yani وەکو یەکیتی و پارتی یەکیتی و قەدەپە شریکن لە هەموو کاروبارê başûrê Kurdistan ama qەdەپە hinekî daha zêde bi bandor fakat ez ê werim serî xalê yan van çend salê dawiyê cewaziyek ferqiyek di vî manê de jî pêş dikeve çünkü li başûrê Kurdistan bi taybet li rojhilata navîn bi am bi vî şekliyê seqafet bi vî şekliyê ew ê ku hêz li destê xwe da be aborî li destê xwe da ye ew ku aborî li destê xwe da be hêzî eskerî ji destê xwe da ye na li başûrê Kurdistan hêza eskerî siyasî û aborî li destê qedepê da ye ev rastiyeke ev ştê ku nayê inkar kirin qedepê çawa bixwaze dikare tasarruf li ser hêza siyasî hêza eskerî û hêza aboriya başûrê Kurdistan bike ji ber wî jî me dikare bêje teban yani ferqekî wî şeklê ye niha بچاو جی ابتی دیدن دما بره خو بده سلیمانی هولری دوکی زاخو آن رانیا حلبچه مرو فرق گیدی بینه مرو فرقی ده چه داده بینه مثال ده خدمت شهروند مرو فرق گید صدی صد بینه او درفتی کو مثال لباجار هولر هیا آن لباجار دوک هیا احتمال بو قضا سورا نبی آن بو قضا حلبچه نبی آن بو رانیا نبی آن بو پیشدر و بیتیون نبی آن بو سنتری شهر سلیمانی نبی ev tabi tesirek heye ev tesir li ser komelgeyj dike ev dibe sebebê redfealê katî û demdirêjî ev mepçavê xwe jî çend cara mesela bi vî şeklê redfealê komelgeyê durist bû di encam da bû sebeba şehîdbûna gelek insana insana nerazibûnê xwe li ser kolan naçarman diyar bikin aşkera bikin Hava rızgar tiştekî din dîsa bi başûr ve girêdayî yani derbarê başûr de duwarê siyasî de niha rewş çawaye yani nakokî navbera hêza da hene tune aramîkî heye tune duwarê siyasî de merûd kare vî bêje yani li başûrê Kurdistan bi rastî mixabin
د دمê borî da misal çend car şerê navxweyî dirûst bû. Di van şerê navxweyî da bi hezaran însanê Kurd hatin kuştin, hatin şehîd kirin. İşte wana qismek wan ji partiyê bûn, ji qedepê bûn, qismek wan ji yekitî bû. Pişa mesela bi pekêra jî aynen tişt ji salê nû tu bigirî heta niha çend car perçe bû şeklî berdewam bû. Eger em xas werin ser Başûrî Kurdistan tabii ev nerazîbûnekî niha bi taybetî niha vê demê yani di sala 2021 da. Ez ê werim ser wî yani birînê kevnê Başûrî Kurdistan heye rast e fakat merût karibê heta radeyekî hatiye çareserkirin. Heta radeyekî birînê Kurdî merût karibê ji sar bûye. Fakat em nikarin bêjin bi temamî ew psîkolojiya ku hebû ji holê rabûye. Merûvî ferqî dibîn yani de îdara giştî ya hikûmeta herêm da jî ev pir aşkere xwe xuya dike. û di nav birê şeqam û kolanê Kurdistan da jî ev xwe xuya dike. Misal ferqekî wisa heye işte ferqiyetiya ku caran medanî ser ziman işte Soran û Behdînan ew bi şêwazekî resmî tune fakat bi şêwazekî psikolojîk berdewam e. Yani li psikolojiya Başûrî Kurdistan eger em di vî manê de binirxînin merût karin du parça esasî bike naveroka münaqeşe işte psikolojiya xelkê Soran û psikolojiya xelkê Behdînan. Yani hêjî duê derbarê da wisa firqekî heye ne? Yani ferqiyetek heye fakat wekû min got yani wekû caran tu bêjî işte bigêje radek ka însan tê da jiyana xwe ji dest bidî wî şeklî nîne elbet. Em temenna dikin ew demê ku ka bo tarîxê Kurd jê rojan reş bûn bira berê sîlah xwe da birayê xwe ew rojina tu car artık qewmê Kurd, welatê Kurdî, milletê Kurd rojekî wî şeklî jiyan neke nebîne. Fakat İnşallah. Tabii ev birînana birînê Kurin yani merû nikare bêje bi çend salekî bi dawî hat û tiştekî wisa me jiyan nekir. Em nikarin bêjin. Eva rizgar tiştekî taybetî ez dixwazim bipirsim. Li Avrupayê pir karmend hene carana bi min re jî em sohbet dikin, xweş dikin. Yani dixwazim biçin werin Başûrê Kurdistanê li wê derê kar bikin. Lêbelê dibêjin pir zehmetî hene. Yani duvarê teknîkî de zehmetî heye, duvarê bürokratîk de zehmetî heye, bi taybetî hikûmeta herêmî ya Başûrê Kurdistanê yani alîkar nabe ji karmendan ra karmendê Kurd taybetî ji Avrupayê werin wê derê kar bikin. Tu çi pêşwazî dikî tiştekî yani me bixwe jî bi salan li vê dera karê miqawlat kir yani wekû bêjî karê taşerontî mikir. Da di vî manê de bi rastî merût kare gelek yani nîqaşekî fire bike. Yani ji bo çi misal sermaderê Kurdî işte nayên li herêmê Kurdî karûbarê xwe encam nadin çima diçin misal ciyekî wekû Tirkiye an ciyekî wekû işte İran ciyek wekû Ewropa sermayê xwe li wan dera bikartînin. Na ev ciyê münaqeşe tabii di vî manê de mesela hikûmeta herêmê Kurdistanê jî bi rastî berpirsiyar e. Yani sistemekî teşvîk kirdina însan an rê vekirin li pêşiya kesên sermayedar ka bi rastî werin beşdarê karê işte aboriyê Başûrê Kurdistan bibin. Hikûmeta herêmê Kurdistan nekarî cewabekî bi temamî resmî di vî aliyê de bide sermayedarê Kurdî. Ji bo vî jî yani tirsek heye ji Başûrê Kurdistan di vî manê de merût karandek mînaka jî bide mesela beriya çend sala em bi xwe jî şahîdê gelek bûyerî bû şeklî ne. Gelek sermayedarê Kurdî hatin van dera li vê dera perê xwe li vê dera bicihîştin û naçarman dev ji Başûrê Kurdistan berdin. Yani hêjî ew pirsgirêk hene ez wan pirsgirêka dizanim demê borî da yê wisa hatine û ji wê derê revînê hatine ez dixwazim bizanim hêjî wisa ye rewş. Yani tirsek heye bi rastî merû vî bêje yani hê wekû pêwîst wekû ka bi rastî dibiya wa bî di wî manê de em nikarin bêjin yani işte sermayedarê dervetên li Başûrê Kurdistan sermayê xwe li vê derê dikin kar berhem durust kirin tiştek wisa tune fakat derfet û imkanatê ku hikûmetê herêm vê gavê bekartîne wekû êcaran nîn yani di vî manê de jî ez dikarim wekû bêje pêşniyar jî bikim ew însanê ku bi rastî dixwazin sermayê destê xwe de bikar bînin Başûrê Kurdistan bi rastî helekî gelek baş bo bikarînana
وی سرمایه کو د دست وان کساده Yani ciheki bi feyde leveli divê hikûmeta herêmî jî ji wan re alîkar bibe. وکو مگوت یعنی د عالیه قانونی د عالیه قانونی فرمی دا بریانا کیشه و مشکله هبون yani kanun per zedeci serras nebu servaxt nebu yani insanı gudatın vadra kar dikirin ne zanin ka sibero evet çırru bide ji beruji tirsek hebu fakat ve gave merut karı bejinde guertin düğü mane de heye başvuri Kurdistan her çend raxne ile serbe resmiyetek xwe heye damu dazgahê xwe hukûmî heye ez jî hêvîdarim ew heta radekî baş bi kar dê belê ez jî hêvîdarim pirsgirêkê ku hene werin çareserkirin ji ber ku li Awropa sermayeyeke Kurda ya mezin heye bi rastî. Yani Kurdên ku li Awropa xwedî sermayeyeke mezinin dixwazin werin başûr jî kar û xebateke bikin. Yani ne tenê bi armanca perazî de qezenç bikin her wiha ji bo ku em bêjin ewekî alîkarîkî wan jî ji bo herêma Kurdistanê çê bibe ji vê derê ez dixwazim yani bangê li rayedarên başûrê Kurdistanê bikin ku ji wan însanan re alîkar bibin da ku hatin wê derê bikaribin kar bikin. Yani bi rastî wekû te jî anî ser ziman yani derfet û imkanetê pir mezin heye pir zêde heye misal eger başûrî Kurdistan rêveberiya başûrî Kurdistan bikaribe vî imkanê ku heye berrast û durust bikar bîne ez dikarim vî îddia jî bikim pêwîstî herêmê Kurdistan bi newt û gaza Iraqê namîne. Tirkiye jî namîne. İhtiyaciya herêmê Kurdistan bi dewletekî wekû Tirkiye namîne. Yani tuşma sermaye xwe nakî kar tuşma kesê xwe nakî kar tuşma rêbo însanê xwe venakî. Ev hem wekû rexneke hem wekû daxwazeke li aynî wext. Em derbasê mijarekî din bibin taybetî Rojava li wê derê nîzikê Rojavayî û ez bawer dikim tu rewşa Rojava ji nêzva dişopînî ji başûrê Kurdistanê dema merû li Rojavayê Kurdistanê dinêre çi dibîne niha? Na Kag Ahmed yani bi rastî divî mane da dema ku em behsa siyaseta am ya rêveberiya herêma Kurdistan dikin ne mümkün merû eger rexne negre ne mümkün merû rexne li ser hikûmeta herêmê Kurdistan negre ji ber çi çünkü li tenêşt xwe mesela em dikarin vî bêjin ew ku li Rojavayê Kurdistan şer dikirin bi rastî li nav zor û zehmetî de bûn li nav bêîmkanetî û bêderfetî de bûn li axirî birayê te bû dibiya rûyekî te li birayê te be dibiya dergek te bû birayê te hebe mixabin rêveberiya başûrê Kurdistan heta niha jî wekû pêwîst wekû bi rastî daxwaza xelkê Kurdik heye bi rastî hikûmeta herêmê Kurdistan û rêveberiya Rojavayê Kurdistan eleqetekî fermî resmî navdewletî hebe heta niha jî tiştek wisa tune di manê şexsî da di hindek birê kanalê şexsî de eleqetek heye feqet eleqetekî resmî hikûmî fermî heta niha durust nebû ev lewaziyekî başûrî Kurdistan e ev lewaziyekî rêveberiya herêmê Kurdistan. Tê gotin li başûrê Kurdistan tu ewekê bûroyeke peyê dîş tune. Beriya niha bi çend salek rêveberî ne feqet wekû resmî hindek bîroyê peyê hebûn feqet ez bawer dikim va salê dawiyê yani ew jî nema ji ber çi nema çünkü nêzîkatiyê ku bi rastî bi taybet hikûmetê herêm û zêdetir jî partî bikartîn yani siyasetê ku bikartîne siyasetekî redfial e yani siyasetekî ji hindek tepkiyan ji hindek ka bi rastî eger tu lêkolîn li ser bikî hindek ştê ku bêbingeh durust dibin vana dibê werin münaqeşekirin vana dibê werin sarkirin werin helkirin. Pekî rewşa niha li Rojavayê Kurdistan rewş çawa ye qasî ku tu zanîn hal wê derê rewş çawa ye? Yani tabii ki qasî ku em li başûrê Kurdistan berê xwedin Rojavayê Kurdistan rewşekî bi rastî giştî baş heye herçend misal çûyîn hatin heye ji Rojava însan tên başûr diçin çûyîn hatinek heye birê hudûdekî wekû em zanin li beynê işte başûrê Kurdistan û Rojavayê Kurdistan de heye ew hudûda wekû hudûdê resmî bikartî feqet car birê qapa dibî car işte vekiriye car hikûmetê herêm radigire
fakat wekû resmî işte sînorek heye Lûîs Sînor de êkû dixwazin biçin Rojavayê Kurdistan an êkû ji Rojavayê Kurdistan dixwazin bên başûrê Kurdistan dikarin biçin bên fakat zehmetiyekî pir zêde heye Peki li başûrê Kurdistanê li başûrê Kurdistanê hejmarekî mezin yê Kurdên Rojava heye? Tabii ki hejmarekî pir zêde ê xelkê Rojavayê Kurdistan heye yani em behsa milyonên wek 2 milyon insan dikin. Rêwan li kîjan herêmê ne? Li herêma Behtinanın, li herêma Soranın? Yani li herêma Xwarê yani li herêma Behtinan zêdetir tabii xelkê Rojava cî bûne. Ji ber xelkê Rojavayê Kurdistan êkû piranî hatine başûrê Kurdistan zêdetir bo bi berdewamî bimînin li başûrê Kurdistan bûyî armanc û bûyî niyetê nehatîne. Ji ber ku nêzîkê hatine wêderê sikinîne rewş çareser bibe wê cardin vegerin. Hendek bi wî esasiyatin hendek jî işte hatin başûrê Kurdistan wekû işte mana û ji piştî wî jî işte derbasbûna Avrupayê an welatê Ewropî dîtin. Zaten piraniya xelkê ji Rojavayê Kurdistan hatibûn başûrê Kurdistan bi taybet va 3 sal 4 sal 5 salê dawî da koçberê Ewropa bûn. Na mesela li Almanya, li Fransa işte li bawe bi qas ku em zanin dûrberê 700 bo 800 hezar xelkê Rojavayê Kurdistan heye zêde hene bes pirê wî ser Tirkiye hatine Ewropa. Ew ku işte li ser Türkiye'de Kak Ahmed yani başûrê Kurdistan başûrê Kurdistan jî Türkiye bir şey var. Hendek misal belge ku Afrin were girtin direkt şeş hududê Afrinê derbasê hata ve Antepê bûn dihatin. Ba demê dawî ji piranî işte tên başûrê Kurdistan ji başûrê Kurdistan îja berê xwe din Türkiye û Ewropa. Rast e. Peki di aliyê siyasî da navbera Rojava û hikûmeta herêmî çawa ye niha? Got zaten ewa buruwa PYD tune lêbelê bi giştî Rojava. Wekû jî dizanin teqrîben sal û nîveke li beynê Enekese û Rêveberiya Rojavayê Kurdistan da danûstandin heye. Ev danûstandin ser esasê fermîkirina hindek karûbarê navxweyê Rojavayê Kurdistanê. Tabii Enekese yani wekû merût kare bêje pişta xwe daye başûrê Kurdistan zêdetir jî pişta xwe daye KDP Partî Demokratîk Kurdistan li ser wî esas jî resmiyetek durust bûye yani Enekese tu divê jî dibin bandora KDP daye. Tabii Enekese yani berresmî girêdayî nîne wekû xalê esasî be Partî Demokratîk Kurdistan ve girêdayî nîne destek dike. Hêza xwe ji başûrê Kurdistan digire hêza xwe ji Partî Demokratîk Kurdistan digire ev rastiyeke. û peşmergê Roj jî weke peşmergeyên Enekesê ye. Peşmergê Roj dibin baregeha Enekesê de wekû hêzê çekdarî ê Enekesê. Yani merût karin wisa bêje ne? Kewekû YPG hêzên çekdarî yê PYD ne? Peşmergê Roj jî hêzên çekdarî yê Enekesê ne? Em dikarin bî şeklî fehm bikin. Belê rast e yani hêzê Peşmergê Roj ka durust bû li teqrîben 11 bo 12 hezar kes ser bi Enekesê fakat ciyê mayîna wan li başûrê Kurdistan li nav hududê Rojavayê Kurdistan nîne. Pasê ku ez zanim qet Peşmergê Roj derbasê Rojavayê Kurdistan nebûne. Yani şaşır. Ne andek münaqeşe ser esasî tê kirin bi qasî ku em agadarin li lanî birê Rêveberiya Rojavayê Kurdistan û Enekesê de danûstandin ser wî xalê hat kirin fakat hêzên YPG ev xala wekû xalekî seqet de nîşan kirt û got em nikarin vî tiştê qebûl bikin. Bi vî şertî dikarin qebûl bikin. Eger hêzê Pêşmergê Roj bixwaze dikare dibin baregeha hêzê Rojavayê Kurdistan da ciyê xwe bigire bi fermî wekû balek wekû şaxek yê ew hêza li nav karûxebatê Rojavayê Kurdistan da ciyê xwe bigire fakat tabii daxwazê Enekesê û daxwazê Pêşmergê Roj ne bî şeklî ye. Tenakudat heye di vî maneda pêkhatinek nîne pêkhatinek hatana durust nebûye. Peki Peşmergê Roj çi dixwazin û PYD yan jî YPG ji wan çi dixwaze? Peşmergê Roj Kak Ahmed sedî nod û pêncî durust bû li xelkê Rojavayê Kurdistan. Yani sedî nodê wî yê Rojavan e. Sedî dehê wî belê Qamişlû ê Dêrek ê Hesegê qisman yê Efrînê. Sedî dehê wî ji kî çêdibe? Sedî dehê din ji kî çêdibe? Sedî dehê din yani teqrîben sedî pênc dehê din ji hêzên navxweyê ê
باشوری کردستان دروست بن ناواندا باکوری جی هنه کردین می باکور هندک کسیم باکورین هنه بقاسی کو ام زانن دناو بری سیستما پیشمرگی روز دا جی خود دگرن و ve gaveci karubaryan berdam te gotin hinek gerilayên PKK yê berê û pişra ji PKK qetiyane ew jî di nava peşmergê roj da cî digrin. Belê hemde gerîlayê ku berê li nav pekê de çekdar bûn dev ji pekê berdan hatin Başûrê Kurdistan demê ku tanzîma peşmergê roj durist bû wan jî berê xwe da nav peşmergê roj işte bi maaşekî mangane di nav wan de ciyê xwe girtin. Vê gavê jî qas ku em zanin gelek kesî ku bûyî şeklî nav peşmergê roj de hebûna xwe berdam dikin. Pekî çi tê gotin yani rojeke wê ev nakokî di navbera YPG û peşmergê roj de çareser bibe rojeke wê peşmergê roj derbasî baş Rojavayê Kurdistanê bibin û weke hêzeke çekdarî yê Rojavayê Kurdistanê li derî wê xizmet bikin. Tiştekî wisa tê dîtin hêviyeke heye. Em temenna dikin hiç hêzekî Kurdî carekî dî rûyê sîlaha nedin hevdû. Çünkü di tarîx de me dît ev bû xalekî xirabtirîn û lewastirîn ji bo qewmê Kurd, ji bo milletê Kurd. Yani hêzê Kurda bi hevra şer nekin belê fakat yani peşmergê roj li başûr bimînin û YPG jî li Rojava be yani wisa jî nexweş e. Niha çawaya mînaka birê Başûrê Kurdistan li pêş tevê me hemiyayê Kak Ehmed li Başûrê Kurdistan da li sala 1946 û bi taybet jî li sala 1966 berdatir sistemekî du rêve birî işte sistema Yekiya Niştimaniya Kurdistan û Partî Demokratîk Kurdistan van her du hêza jî hêzê xwe çekdarîn hêzê xwe pêşmergen hêzê xwe ê birê rûbirû bûyînê ê ku du hen. Niha li Rojavayê Kurdistan derfetekî bi wî şeklî eger em bidin aya em ê bikaribin li ji Rojavayê Kurdistan cudatir sistemekî durist bikin ana ev ciyê münaqeşeyê bi rêyê min eger sistemekî bi wî şeklî Rojavayê Kurdistan jî pêş bikeve ev dibe sebeb ke bi rastî li Başûrê li Rojavayê Kurdistan jî hêzê Kurdî zerbekî mezin pê bikevin. Çünkü li teniştê Rojavayê Kurdistan nehsid û qusûr kilometre dewletekî zirhêz wekû dewletê Tirkiye cî digire. Em Rojavayê Kurdistan wekû Başûrê Kurdistan nikarin hesa bikin, nikarin muqayesekî bi wî şeklî bikin. Peywendiyê Rojavayê Kurdistan wekû Başûrê Kurdistan li gel siyaseta alemî durist nebûye. Rojavayê Kurdistan 11-12 sala dixwaze xwe li ser piya bigire hê li karûbarê xwe ê sereta da ye. Em ji niha de eger rabin münaqeşekî bi wî şeklî bikin ka aya ev hêz li Başûrê Kurdistan li Rojavayê Kurdistan cî bigire an cî negire ev ser bi xwe karekî seqet e ev ser bi xwe münaqeşekî seqet e. Çünkü derfet û imkanê wî zaten tune. Êna tu karekî münaqeşe bikî pêşî hemiştî em gere derfetan imkanatan münaqeşe bikin ka aya ez vî karî bikim derfet heye imkanat heye ana. Na ez vî iddia dikim yani pêşmergê roj eger berê xwe bidin Rojavayê Kurdistan salek dî em ê behsa şerê birakujî îja li Rojavayê Kurdistan. Yani eğer wisa devam bike wî wisa ve tabii. Yani ji ber vî yekê peşmergê roj ez bahar dikim naxwazim biçin Rojavayê Kurdistan. Rastiyekî maalesef qewmê Kurd e yani şuna em hevdû qebûl bikin em bi rastî rêz û îhtiram ji hev re bigirin em rêz û îhtiram ji taybetmendî hevdû re bigirin em dixwazin işte li ser nebûna ew dî hebûna xwe durist bikin yani ev lewaziyeke li tarîx da hebûye heta niha jî heye yani em behsa 5 sal 10 salê dawiye nakin em behsa 4000 sal 5000 sal tarîxek dikin ka bi rastî xiyanet işte şerê navxwayî şerê birakujî dawî pê nehat û dawî pê nehat yani em temenna dikin her hêzekî Kurdî her kesî ku bi navê siyaseta Kurdî kar û bar birêve dibe lewaziya esasî kar û barê esasî xwe dûr girtina ji vî sîstema îxanetê xwe dûr girtina ji vî sîstema birakujiyê.
اول رزگار خالا روجاوا خالا کی فریه ام زیده دکارن سر بسکنن لبلی و برنامه دا از باورد کنم وقصا بسه ام درباس دیسا باشوی کردستان ببین زانی جبر دمک بری اپراسیونه که ترکا چکل هم برچیای گاری پیشتی اپراسیونه دناوا تایبتی گرسیا گشتی یا کرده رخنه هزین باشور هاتن کرن چما işte قدپ yeneke لدجی ترکا هلوستکه رابر نکر تو چه دویجی دوی آلیه که ماسی چه بون چه نبون پیشیا همیشتی وکو کساتیک براستی از پیروزبایی خواه لأو چکدارن کو براستی لچیای گاره بون سبب کو شکاندنا شکست خورنا هزا جیشی ترکی از یک به یک و انسان پیروز دکم که براستی به جان فیدانه و به فداکاریه که پرمزن سنگا خودان سنگا دجمن و نیشتن او ارمانجو که داخوازی که دولتا ترک دکر لچیای گاره به تایبت جی لباشوری کردستان پیک دی اینا اگه امورن سر مسئله اساسی تابی یعنی هلوست تا هزین باشور خاله کی پر گرینگ یعنی دولتا ترک ام دکارم بیجن 40 سال داویه به سبب bahane kirina handekişten parça be parça dixwaze başûrî Kurdisan bikibin dagirkeriya xwe ev rastiyek o divî manî da jî encamê pir giring bi dest xistiye ev jî xalekî pir giring bi rastî münaqeşat bê serwerekirin êna başûrî Kurdistan bo çi helwestekî beraber vî operasyonê tune bû tabi ev jî di nav wî da gerek münaqeşa li ser werekirin yani tu 30 sala حکمرانیا وی ولات که وی خاک که ام دولت ترک راست ده عالیه آبوری ده عالیه سیاسی ده اما کو پیوندی کو علاقتک و کو işte دریک دبنن او راست او قبول او بسر شعبا فقط ده عالیه عسکری ده ev ne mümkünü دو نزدیکاتیا دولت ترکیه یا عسکری و یا سیاسی و یا آبوری و کو هف حساب کو به وی شکلی به خودی هلوستک نا دوی معنی ده براستی ربابریا باشوری کردستان جی رخنه اساسی ام نابجن باشوری کردستان ربابریا باشوری کردستان işte دبیا پیشگیری پکیه بکرا نظام işte نه حوجه ببیند کرد فقط لوی خاک ولاتی تو سروره دستلات گیتایه تو 30 سال لوی ولاتی سلطه تو 30 سال لوی ولاتی حکمرانیه کی دولت و نیو دولت بریود بی و هر واز نشان نکر چه چه بیان تو هلوستک نشان داد تو رخنه نشان داد هیچ وزیری کی هرمی کردستان منه دید سر شاشه تلویزیون رخنه گیل دولت ترکیه پکی دوی درباره دا فرقه که نوبرا قده پیوینه که ده هیه yani farkı ki heye kak Ahmet tab yani müjde dikaren münakaşa لسر بکن yani işte farkı yani ki şey farkı Partiya Demokrat yani bir taybiyeti derbarı teknikiye bir Türkiye münakaşaya neden bir sebep için fakat tabi yine ki de hala netevida de hala velat Paris'i da evreyimine şahsiye ihtimalen de kes bejin halate de mesela velat Paris'i o neteviyata Kurdida yektiyan İçtimaniya Kurdistan زیادتر خودی مبدأ ویجی به کاروباری خو اعتنا نشان دای امتکارن بانا میناک جی بدن دمی کو اپراسیونی گارش چی بو او بریاویجی تداخل بین دولت ترکیه لسر حدود باشوری کردستان به چندین جاران ریوبریا یکتیان اجتماعی کردستان هلوستی خو نشان دای به فرمی رخنه توندل دولت ترکیه گرتیه به شواز رسمی آن غیر رسمی پیشگیریه برای خوی پکیج کرینه ev براستی جی شانازیه جی yani فرقه کی کدوری د نابرا نزدیکاتیا قده پیو یعنی کی ده هیه دی معنی دا جی هیزی بله yani کدوری درباره نزدیکاتیا ل ترکیه دا فرقه کی د نابرا قده پیو یعنی کی ده هیه yani tabii fark ki mezun هي او فرق عندك سبب خوش هي مرود كارب بيج عندك ام دكارم belki بيج işte falan sebebiye yani rastiye ki Partiya Demokratik Kurdistan hududi başuri Kurdistan sesi 7 kilometre cinare be devleta Türkiye وکو هم زانم devleteki destlatlar devleteki zırhez devleteki mezine ev
بهز و işte بقودبونا devleta Türkiye tesireki psikolojik ser başvuru Kurdistan de ki ev de bir sebep siyasete kulu başvuru Kurdistan jî pêş dike ve siyaseteki al esas yani wekû bêje çavtirsayî bi taybet em dikarin bêjin tiştek wisa yani dixwazim bêjim çi şerê psikolojik û devleta Türkiye li ser başvurî Kurdistan dimeşîne bi taybet li ser rêveberiya başvurî Kurdistan dimeşîne sedî sed cihê xwe digire. Mesela ev mînaka me piştî referandumê jî me bi çavê xwe dît dema Serok Wezîrê Türkiye Recep Tayyip Erdoğan derket ser şaşê hindek hereşe li başvurî Kurdistan kir me dît yani başvurî Kurdistan helwêstekî per zêde lewaz nîşanda. Yani xwedî helwêstê xwe esasî nebû. Nekarî xwedî li biryarê xwe derbikeve. Ev tesîra ew şerê psikolojik Türkiye heta na beraber başvurî Kurdistan dimeşîne tesîra encama vî nêzîkatiya devleta Türkiye em temenna dikin başvurî Kurdistan ji paşeroja xwe bi rastî hindek dersê esasî derîn yani pişt bide pişta birayê xwe mil bide milê birayê xwe şan bide şanê birayê xwe ez bawer nakim başvurî Kurdistan ji vî zerar bibîne ji vî xirabiyekî peyda be bilakis ji vî hêz durust bibe ji vî quwet durust bibe ji vî mebde û ilkê esasî durust bibe bo netewbûna dewleta Kurdî bo durustbûna dewleta Kurdî ka em zanin bi sed salan her taqe Kurdek daxwaz û armanca her kesekî Kurd xwe dinasib bi Kurd daxwaza dewletekî ser bixwe ye armanca başvurî Kurdistan jî bi vî şeklî daxwaz û armanc û programek xwe heye eger dixwaze ev pêk bê dibe siyaseta nav xwe werguhertin yani şûna ku em pişta xwe bidin hindek kesê dî em pişta xwe bidin birayê xwe birayê xwe ji xwe re şax û pişt û pena bizanibin ev ê bibin mayê serkeftina her takekî Kurd. Yani heval rûzgar yani ez bawer dikim wisa ye yani xalê girîngin ka tekiliyê qede pê bi Tirkiye re dihazêde baş e tekiliyê yenekê jî bi Îranê re dihazêde baş e yani tiştê ku te ji bo Tirkiye û qede pê got heman tişt mewkan ji bo Îranê û yenekê jî bêje ne yani ev tabii ev sebebekî xwe coğrafik jî çünkü zêdetir yani hêzê Partiya Demokrata Kurdistan hem hududê bi Türkiye ve hêzê Yekîtîn Niştiman Kurdistan jî bi hewhududê bi İran ve ji ber vî sebebê tabiî taben yani alaqat û siyasetê ku işte li beynê Türkiye û başûrî Kurdistan an li beynê İran û başûrî Kurdistan jî ferq û cewazek xwe heye di nav esasê hizbî de mesela em dikarin bêjin zêdetir Yekîtiya Niştimaniya Kurdistan alaqatê xwe bi quwet bi İran re heye fakat işte Partiya Demokratîk Kurdistan alaqatê xwe bi quwet bi Türkiye re heye ev rastiyek naybe şartı em vegerin ser PKK tekiliyê van her du hêza bi PKK re çawa ye tu çawa dibînî niha Kak Ahmet mesela pekî rastî xalekî giring yani ne ku tenha hêzê Kurdî PKK çawa dibînin her taqe kesek Kurd nêzîkatiya xwe beraber pekê dibe bi şêwazekî şêwazan aşkera bike ez bawer dikim tu bûroyeke PKK jî li başûrê Kurdistanê nemaye Türkiyekî resmî fermî bi qasî ku em zanin hêzê PKK li başûrê Kurdistan nav hududê başûrê Kurdistan de tûnin fakat wekû bareke wekû hindek kampê eskerî wekû hindek karûbarî tir taban bi salan PKK hêzeke li şaxûdaxê Kurdistan li her parça şaxî Kurdistan cihê xwe digire başûrê Kurdistan jî cihê xwe digire nêzîkatiyê birê hêzê Kurdî başûrê Kurdistan beraber PKK tabii tarih gelek işte fermi be resmi nişanı hemi kesildi. Nişanı meyil yani bedde caran mev minakana ditin nav işte hezi Kurdida müşküle u keşe u işte şeru ajavo brakuji u ev davi pe natiye hatta nahaji berdavame işte mavaki beryan ha mesela vaji luanay leser organi medya ve takip kirne هندك خالن مترسيدار هبون لحدود işte başuri Kurdistan hududi ku nizki Türkiye işte hududi ber Xakurku Cay Kandil keşev tenakudat işte hezi peşmerge le ber legel hezi çekdari pekka duruzbun ev bun sebep kabrasti xalki Kurd derkemek kolanan hendek can razbuni xoji nişan bidin
که جارک دی وکو جاران کرد روی سلاح خواه ندن هفدو. Yani tu dibêjî li Başûrê Kurdistanê hesasiyeteke wisa heye eğer sibê qedep he yan jî yeneke li dijî PKK bikeve nava operasyoneke yan jî helwesteke xirav bigre gel li dij derdikeve. حساسیتک دوی معنی ده هەیە تابی خەڵکی کوردی کاک ئەحمەد ئەم دکارن وی ئاشکرا بێژن بە تایبەت خەڵکی باشووری کوردستان وەکو جاران نییە خەڵکێک ئارتق معنا سیاسیدا بڕاستی پێگەیشتیە زانەبوونێک خۆ دروست بووە فکر و ڕامانێکی نەتەوی دروست بووە دەزانە برێ منفعەتی قەومی کورد کودایە ئان نەد کودایە تابی ام دکاره رخنه لسر هزی سیاسی بگیرن فقط کوملگا کردی ری دکاره لپیش گلک شتان بگیره لپیش ری لپیش گلک خلطی هزین کردی بگیره yani raya geçti ya Kürt بیجی بعام yani raya geçti ya Kürt tabi sadisat tesiri kwal heye لسر هزین سیاسی کردی براستی yani televizyona vacı dibi mane da az temenna dikim bibe xaleki esas gibi mane da براستی رایکی علنی به رایکی عادلانه به بکار به براستی بی کاری کو دکه سرشانی خوی به شکل کی سرکفتی جی بجی بینه اف براستی وکو پیوستی بارزگا هلیکه که وسا هه کو سبی دوس و دولت ترک بخوازه اپراسیونه که لدیجی چه قندیل چه بکه او جقد پیجی داخوازه آلیکاری بکه و اف آلیکاری جالی قد پی و به داینج بو دولت ترک هلیکه که وسا تو دبیدی نه دولت ترک به دهجارانه لحدود باشوری کردستان دا شکست خواریه و تابی هبونه خواه دولت ترک هبونه خواه بندک فکر و نیزکاتی نجات پرستی بردوام دکه اف خالک اساسیه مرودکاری ویجی بکه خالک مناقشه کشتنا عسکر آن مثلا دوی معنی دا تنها هیز چکداری تو را به مقایسه بکه و جوی هندک انجام دارین به شکلی نابه یعنی تشتا گفت خوازم بیجم چیه کاک احمد جغرافیا کو امتدا جی دیگرن براستی دبه سبب و سرکانی گلک کشه و مشکل اساسی که براستی بریان ها رودان و مالسف چند جار دوباره بو و وکریش بو دوباره بونی هندک شاشی و خلطی دنیش ام تکارم کردی بحثا وی بکن یعنی وی بیشت تشتکی دن تو بخوازی بیجی هیه ام گهشتم داویا برنامه گوتنه کی تهبه اموجی بگیرن از گلک سپاس دکم براستی وک گوادیج معانی سر زمان yani Arwar TV az temenna dikim de çerçeva her parti Kurdistan براستی roleki xoy esasî giringî وڵات خۆزەمەژی ئەوە دو ئالیکاریە هەموو کوردان ئەم دخوازن ئاروار تیوی ببە وەکە تەلەڤیزیۆنێکە ئەم بێژن حیتابی هەموو کووردا بکە و خزمەتە هەموو گەلی کووردا بە نەتەنی یا پارچەیەکیدا یا هێزێکیدا براستی پلاتفۆرمێکی سەربەخۆ بە yani ihtiyaceki براستی şahsiyatî Kurdî heye لەسەر birê şaşe ekranekî büyük şeklî bikar berreyê xwe bîne ser ziman bi şeklekî adîl bi şeklekî birê bê rawestan Arwar TV em temenna dikin divî manada rolek xwe giring heye ê demê pêşî ew rolê xwe giring bi serkeftî bicivîne em dubare pîroz dikin ez spas dikim ji bo tevlîbûna te û di demê pêş te em ê li ser hin mijarê din jî bi hev re bisekinin gelek spas dikim êvara baş sersera temaşevanên hêja em gihîştin dawiya bernama rewş û me bi rêya Skypeê çêkir hevalê min Rizgar Vartoj ji Sulêmaniyê beşdarî bernameyê bû heya carekê din bimînin bi xweşiyê da silav û hurmet